Rêzdaran dem baş. Xweşhalîn di bûyerekî de a muhîm hev şabûyîn. Rêzdaran, bûyera vê hefteyê taybet e bi meseleya hilbijartinên dahatî yên Iraqê. Diyar e biryara sihî vê mehê hilbijartin li seranserê Iraqê bêne encamdan. Li Herêma Kurdistanê du hilbijartin yên encûmenê parêzgehan û herwiha yên Civata Nûneran ya Iraqê dê encamdan û li bajêrên din Iraqê jî Tenê hilbijartinên Civata Nûneran tên encamdan. Diyar e Kurd beşdar in di va hilbijartinan de û çêdibitin gelek rehnên siyasî li ser va hilbijartina bên kirin. Gelo aya hilbijartinên dahatiyên Iraqê dê xerîteya siyasî ya Iraqê guhorin yan jî xerîteya siyasî ya Iraqê di hilbijartinên dahatî de jî û piştî hilbijartinan jî dê bi vî şêweyî mîntin. Gelo çawa layênên siyasî yên Iraqê piştî hilbijartinan Dê li hev ên bo pêkînana hikûmetê. Di demekê de di hilbijartinên raborî de yên sala 2009ê tenanet nêzîkî heşt heyva man serûçavê tê ku dive layênên siyasî heta ku şiyan hikûmetê pêk bînin. Ji bo şirovekirina vî babetiyê rêzdar Ebdulbarî Zêbarî, Serokê Lîsta Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê li Neynewa bo Parlemanê Iraqê mêvanê me ye. Kak Ebdulbarî tu bi xêr hatî. Zor spas pê xweşhal im. Gel cenabê zêde min bi bernameyê. Belê. Zor spas bo cenabê te jî ku tu amade bî we hîviya serketinê bo te dixwazim berî pirsyara di va hilbijartinan de ku dîsa te di Parlemanê Iraqê de bibînîn. Min divê te ez pirsyarayekê ji tecrûba te dest pê bikim ku tu berî niha parlemantarê Parlemanê Iraqê bûyî we dîsan tu berbijarî. Tecrûba te di parlemanî de, te karê parlemanî di wan çar sala de çawa dît? Gelo bi rastî em şên bêjin Iraq sîstemekî parlemanî ye? Rastî zor spas bo mêvandariyê. Kara li nav Parlemanê Iraqê kareka pir giring e û ya pir qurs e. Çunke li wê rê de karê parlemane du mebestê giringê tê de yek ya derînana yasaya ke bi wê yasayê dewlet rêve çî, duyem çavdêriya ser dewletê. Ev her du ev her du xale Girîng in bo hawlatî xaseten bo ême wek Herêma Kurdistanê. Li ber wê hindî siqil û giraniya wê Encûmenê Nwêneran zor zora girîng e. Çunkî zor yasayê tey îhtîmal e eger hat û li Herêma Kurdistanê pehêz û wêrê nebît dê bînê ku ew yasa dijî berjendê me re veçin her wekî yasa bûdçeyê ew e nûke Diyalog heta niket berdewam in li Parlemanê Bexdayê. Belê. Parlemanê Iraqê çi barekê de aktîv bûye? Yên tu çi bêjî parleman bî aya di barê ya derkirina yasa de yan jî di barê çavdêrîkirina hikûmetê de ku te got ev du erkên serekî yê parlemanî ne. Belê. Bi rastî em eger bêjîn Parlemanê Iraqê aktîv bûye li va her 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 du xolê di rabirdî encûmenê nûyîneran Qenaeta min zorbey layenên siyasî, zorbey çavdêrê siyasî, zorbey xelkê Iraqê jî ew hindê razî nebûye li çalakiyên Parlemanê Iraqê. Belam her çend de hêşayê çend yasayê derbênê, îhtîmal heta hedekî ji çavdêriyeke mehdûd kirî, belam ne bi ew astî bûye ew astê pêwîst. Çunke yasayê derçûş 40 wa yasayê ew nebîne ew yasayê ku tu bêjî girîng bin ya ku jiyana Iraqê bête got, Iraqê bête gotin wekî yasaya neft û gaz yan yasaya damezrandina sinûrê parêzgeha ke zorbey parêzgeh zor li parêzganê Iraqê pabend bin bên çunke xerîta siyasiya parêzgehê Iraqê hatiye gotin çendehîn car li rejîmê rabirdê. Boçî Parlemanê Iraqê neşiya wa yasayê girîng derbixetin? Yanî hokar çi bî? Yanî çend hokarê te yanî hokarê wekû bilin dev herêmî yanî xwe ew dewletê dewrûbar destê tê de hebî zor bey lew dewrûber dewletekanê dewrûber îhtîmale pê xweş nebî serkeftina proseka siyasiya demokratî li Iraqê li ber çunke zor bey ew dewletekanê dewrûber heta hedekî rejîmê ne demokratî tê bi aniya xwe ne hilbijardiyê tê de bî Çespandina demokrasiyetê li Iraqê bi metirsîdar danin, rolê xwe yê bi kar înin ser ew layenên siyasî ew ê ku di nav prosa siyasî de ke hewl bidin vê prosa siyasî wernekin ser bikevin. Duem, ev mesela ne baweriyet mabeyna neteweyê Iraqî ye bêje çi çi netewe yanî çi yê ayînî bin, çi yê qewmî bin, çi yê mesaîlê taîfî bin. Ev şogerek bûye ke nedirustkirina baweriyekê. Sêyem, Ev milmilane mabeyna dezgayê teşrî'î û dezgayê yasayî û digel dezgayê cêbecêkirdin. Dezgaya cêbecêkirdin wekî em wekî em bêjin hikûmeta federal daimen hewl bûye hewlê dayê çunke zorîneyê endamê encûmenê newêneran li lista hikûmetê bûye ew nî ke hikûmeta Îtîlaf El Wetenî her dem rêgir bûye li ber derêxana an çalakbîna parlemanê Iraqê. Ve tiştekî normal e li heme prosesê dewleta, belam ne bi şêweyê. Eva tund û ziq eva li Bexda tê de kirin. Karîgeriya tewafuqa siyasî ye. Em şîn bijîn pênasa eger em pênasa sîstemê hikûmî li Iraqê bikin. Em şîn bijîn sîstemekî demokratî ye yan em şîn bijîn sîstemekî tewafuqa siyasî ye. Yanî şert nîne nîne demokratî bit yan parlemanî bit yan ne? Yanî demokrasiyet çi tewafuqî bî çi yan ya zorî ne û kêmî ne bî. Bi rastî her navê wê demokrasiyet e çimkî ew dewlet û ew ev Encûmenên newne bi şêwekî demokrasiyê hatiye hilbijartin. Çend rexne lê bin an lê nebin ev e tu neşê wişa demokrasiyetê lê pavije. Belê wişeka nû bi rastî ev demokrasiyeta tewafiqî me yê gulê nebîye li çi pro çil sistemê dinyayê heta hedekê bi şêweyê ev ê lê re. Belê Lubnanê newa tewafiqeka dirêz bî çend layenê dî dewletî a belam ne bi şêweyê ke tu bêye xwarê heta heta xwarê organê xwarê weş bi şêweyê tewafiqî belam çunke Li ber nebûna baweriyê, li ber rejîmê diktatorê çendeha bi dehan salan ser Iraqê re wekû gotê çespandî ser Iraqê ya new'a nebaweriyeke dirist bî li ber wê hindê hemû layenên siyasî wekû xwe bêçar dibînin îlla biçine tewafiqê wa bizanim ew ji berew kotayîya tê. Belê. Kewate em şên bêjîn sîstemê Iraqê bi xwe Xelela tê de yanî Iraq ji layê sîstemî ve welatekî xelel e yan welatekî bi kêşe ye? Zorbeyê mêjûnûs dinivîsin ke damezrandina Iraqê her bi xwe hele ye. Çunke şêweyê damezrandina sinorê di Iraqê, şêweyê neteweyên di nav Iraqê li Iraqê de yanî hatiye danan bi şêweyekî ne ne tendurist yanî heta mesailê heta mesailê avê Yanî nêkê leway rêkeftinê di mabeyna Îranê û Iraqê bin a bin ew axa li bin avê aydî dewletekê av aydî ya dî ye. Yanî hindek şê toyê tê de belê ne yasayê tê de belam dê hê dê çê bît ku çêtir bibît. Yanî em em kewate me emel bi çi hebitin? Yanî piştî mesela 1921 û heta vê gavê Vê gavê me emel bi çi hebe de. Nêzîkî 90 salan e Iraq, Iraq neşiya mesela gelên Iraqê neşî neşiyane pêk ve bijîn we diyar e belê. Em em mana em du beşîn em. Aya em behsê beşê Iraqî ne an em behs em behsê wek beşê Kurd. Çi ma çend pêk ve girêdayî ne çi dibit li vêrê ew pirsyarek giring bit yanî Kurdistan ya bijîn Kurdistana Başûr ya Başûrê Kurdistanê yan Kurdistana Iraqê her navekî tu lê bikî ew Kurdê ku li gel Erebên Iraqê dijîn çend pêk ve girêdayî ne gelo ne yek welat e? Belê yek welat e. Kewate me karîgeriya serê key? Yek welat e belam debê ême wek Kurd li bîra me ne çê çikî me Helepçeya dîtê me Enfarê dîtê me sedan sedan hezara te gencit xwe dîtê sera şirîtekê an sera rojnamekê tatiye sêdare kirin. Ev ev tecrübe tal in heta li bîra miletê me çin wext pê divêt. Li ber wê hindê gel Iraqê Dê wext pê dibêt heta baweriya Kurda dirist kene be. Bi ekse be ew ê Bexda layenê tundrew yê çi dînî bin çi yê qewmî bin bi rastî dij lazar gelekî şereta dene miletê me yê Kurd ku ew ew hest hişta li def wan may. Ber wê hindê ne baweriyeke rûn û aşkira ne hey mabeyna me wek Kurd gel Bexda. Berî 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 ku Kurd wa wa mergesat û karesata ji bîr bikin ya berî Helepçe ji bîr bikin berî Enfalê û Kîmyabarana Kurdistanê û wêrankirina gundên Kurdistanê ji bîr bikin, pêdivî bi tewafuqa siyasî ya di navbera serkirdên siyasî yên Ereb û Kurd de. Tewafuqa siyasî heta nû kem hebû, belam çend serkeftî bû. Aya çend me wek Kurd çiya em kar bînin vê vê tewafuqê ku bû firekirina cêpê xwe. Îhtîmal heta hedekê em îş em îş wekû bilin mafê miletê me yê gazindên me bikin ke me netwanî heta nû cêpê xwe firekin li Bexda wek pêwîst. Bo çi me neşe. Cara raborî we neşiya eger vê carê tu biçî tu dê hîn dê çi kin ya hîn dê çawa şên ya tu çawa dibînî kurd dê şên. Bi rastî witara kurdî de bî li vê carê yanî witareka neteweyî bît ya kurdî bît yanî mesailêt wekî gotê jiyana xelkî xwe ve zêyatir bît li mesailêt yêt ekonomî. Zorbey kêşe û ewêt helêt ku hatiye kirin li wek Herêma Kurdistanê gel Bexda zorbe kêşekan ser mesailêt Yet maddî ne ser mesailêt ekonomî ne vêca girêdayî ne bi ekonomî girêdayî ne maddî ve vêca çi meselê neftê bin her meselekî tu biçê netîceyê nihayî dê te ser meselê maddî ve ew ca vê carê mefrûz em çîne ser kêşê neteweyî da baweriya miletê xwe zêdetir xwe zêde bikin çunke ev ro baweriya miletê me şeta hedekê berew lawazbîna çît berew berew beramber newînerê xwe ev ro debî ev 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 karwanê newînera ku çi de Bexda debî hestekê neteweyî Kêşên neteweyî zêyatir bînî li ewê dî mesela qerebûkirina enfala, avedankirina ew ew deverê me hatiye zerermend bî û heva hema wekû binê destûrê Iraqê îşara pê dayî. Eger em terkîzê sewa xala bikin xelkê me takê me yê Kurdî pitir qazanç kin. Belê. Tu tu barê de eger gotara Kurdî gotarekî neteweyî bitin û di beramber de gotara Erebî gotarekî neteweyî bitin, yanî ev e dê bi nîşana hindê ku Kurd û Ereb bişên pêkve bijîn di welatekî yekgirtî de? Yan berûva jî ev e handan e ji layê xwarê û berew serê. Di wextekê de eger serkirdê siyasî ne pêk bin, kêşe di navbera wan de hebit ev ce çi ser neftê ye yan ser her badekek dî ye. Û her du alî jî dengderê xwe yan bêjîn cemawerê xwe han bidin li ser hesta netewayetîgeriyê yanî bêjîn bêjîn ya bêjîn teasuba netewayetî li dev dirust bikin. Gelo Iraq di çawa bit welatekî yekgirtî yan di çawa bit welatekî demokratî welatekî xweşguzer e? Evrû pêwîst e miletê me ji wekû bilên wekî dibêjin bi wacib erkê xwe rabî te ve vexwînde ve kî witara kî berew çi wetara we gayeta wê bo çi ye. Ew ji evrû mesailê tu ve debî miletê me ji biryarê de kengî birê dit wextê dengdanê. Debî lêre cawaz ket kî ferqe. Evrû ew rêberê Kurd bît ew rêberê newînerê Kurd bît evrû debî rastî hel evrû Nexşekê danêt ku çawa sibe heger Kurdistan bêrêk bî, çawa dê şêt ser pêşêt xwe rawestît bêjî te Bexda min îtir çi pêwîstî bi te nemaye. Ev re eger ew polîsî neyête damezrandin, bi rastî bi rastî hem di her hemi her dem dest û pêşkêt me digirêdayîne beramber Bexda, vêca lêre miletê me debî wetif nehête û nehête colîn bew şêwey ke çend boçûnêt siyasî yan ehzabê siyasî Ferz kin ser kennehu ew biryare biryareke destê valanên siyasî de kengî hez kin milet çi biryara hez kin milet pê bidet milet bidet. Miletê me mefrûz e û hest wê goçûnê bêt bigorî te bijî nexêr ez xwe dan biryarim ne tu wek hizb ne tu dê wê biryarê se min çespan kê. Kewate li vêrê girîng e milet li ser binemayekî bernameyî ya wê jî ser fikrî ya ser ser wekî bişin programekê dengî biditin. Mesela bo nimûne lîsta Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê eger lew ferz na pitiriya denga bîntin dê tu çawa dibînî çareserkirina kêşa li gel Bexda? Ez bînim polisiya Yeketiya Niştîmanî Kurdistanê gelek geleka wazih bî. Yanî bi rastî debî em lêre zor rûn û aşkirayî bexwîn. Herêma Kurdistanê ke peywendî digel Bexda hebîn hindiya Mam Celal Xwedê saxlemê bidetê li Bexda bî yanî ta heddekê eger boçûnê cewazî jî hebîn belam nedigeştine Tewazinek ragirtibî. Tewazinek ragirtibî layenên siyasî jî hebîn belam li eynî kate we new'e hêzekî ji Kurdistanê hebî em bînîn heta heta witara ku Herêma Kurdistanê nûke gelek lawaztir e li gel Bexda ke wextê Mam Celal li Bexda. Ev rû Mama Malikî bi rûn û aşkirayî yanî hindek biryara det wextê ku Mam Celal Sehîde neçe wê de mena Herêma Kurdistanê jî hêza wê ya lawaztir bî ke Mam Celal wê nebîye. Mam Celal kî ye? Mam Celal temsîla Yekêtî Niştîmanê Kurdistan dike, temsîla witara Yekêtî Niştîmanê Kurdistan dike. Peywendiyên me digel dewrûbera çend çend lawaztir bîne. Peywendiyên me digel Emrîka ke xwedan biryar e li dinyayê xirê biryara didet heta heddekê em hemi zanîn ew xwedan biryar e. Dewleteke wekî Rûsya mecbûr bî milê xwe şor keteve ser mesela Ukrayna ber ber zextê Emrîkî, ber fişara Emrîkî. Li ber wê hindê ez bêjim ev witare, witara mam ji witara Yekêtî Niştîmanê Kurdistan e. Eger Yekêtî Niştîmanê Kurdistan bîte xwedan witareka qostir, nivînerê zortir, ez bêjim dê du du kara şor ket. Miletê me berew Hindê amade biket ke heger hat û mecbûr wê bêla bêjît min bes e êtir Bexda ku fêt sipêçê xwe rawestît. Eger pişê eger îdame ji berdewam bît, îdameka tendurist ew jî kêşe niye. Kewate hokarê lawazbûna gotara kurdî çi ye? Yanî yeknebûna kurdan e li ser yek wekî bijîn bername û stratîjiya diyarkirî? Her yanî her polisiyek her her boçûnek debî bi rastî debî heta heddekê beşdarîkirineka rasteqîne li çend layenên siyasî tê de bin. Yanî ev çunkî em hemû dizanîn çend boçûnê cewaz baştir e li boçûneka ya ne melûm e ka dê rast bît an ya dirist bît. Ez bêjim eger hat herêm vê debî ba wergirtina boçûnê cewaz biket. Her wextê me dîtê dewletê Ewropî Çendehîn cara bi dijî yekê dirawestay, belam li eynî kate ve witara we yek witar e, boçûnê cewazê tey, belam heme pêk ve we boçûnê cewaz dikene yek witar bo xizmeta berjewendiyê xwe. Em îş lêre debî we bikin. Duem, bi rastî bo Herêma Kurdistanê ne baş e ku me bes yek yek piştek hebît, helîfek hebît. Em mefrûz e me polîsyeka siyaseta derve hebît, her wextê siyaseka siyaseta nav xwe ve û em wekî wekî dibêjin eger witar Te layenên siyasî nav Herêma Kurdistanê xir kirine beşdar li derêxistina biryarê, tevî miletîş yê girêdaya van anên siyasî miletîş dibîte yek hêz pişt e, ev îhtîmal e. Ne wekî ewro ke îhtîmal e bûn şêweyê pêwîst nîye ke em bêjin milet xirib yek rêz e, yek hêz e pişta layenekî an dulan. Bes tu nabînî ew welatê te te nimûneyê nadîn meselan te li Ewropa ya meselan her welatek yê eger tu bi nimûne bînî li wêrê berjewendiyên nîştîmanî yan bêjîn berjewendiya giştî ya xelkê li pêşiya her berjewendiyekê de ye. Bes ewa ku vê gavê li dev takê kurd hest pê tê dikirinê yaxud bêjîn em hest pê dikin wekî takekî ji derve em wisa dibînîn berjewendiyên hizbî li pêşiya berjewendiyên giştî bin, berjewendiyên neteweyî bin. Yanî te bûn bûne di badeka neftê de. Kurd neftê difiroşin bes aye gelo kîş me agadar e? Yanî tenanet siyasiyê ti me dibêjin em ne agadarîn. Bêje heta ku kesekî rojnamevanek wek me agadar bit. Yanî tu nabînî vî barî de Kurd bi xwe bi kêm û kasî ne? Pêdivî bi çareserkirinê heye? Lêre kêşa girîng ew e ke nebîna an heta lawazbîna baweriyê li mabeyna miletê digel serkirdê dixwe gel hesabê siyasî ev e gewretirîn metirsî ye ev e Ev e li li hikûmeta Bexda metirsîdartir e ser me, li dewletê dewletê dewrûberê me metirsîdartir e. Ev e zererê didete ba yanî dahatiya miletê me, zererê didete wekî dibêjin ayindê miletê me. Çünke heger ew bawerî siz bî, lawaz bî bi tekîd milet pişte rawenasît. Wextê milet gel pişte rawenasît tekîd tu yê bihêzê. Çunkî ev her hêza te hebît, ew hêz beşeke li bi milete. Tu dimînî eve xudanê çend takeka, Xwedê neket ew takî ji îhtîmal her rojê berjende we, ew bê dê pişta xwe de ne her wa serkirde. Li ber wê dê zor zor zirûr e miletê hikûmeta Herêma Kurdistanê polîsiyeka zor zoranî bête xwarê, tenha rêgaş ew e xelkê me di rêganê wênerê twayê layenên siyasî li Perlemanê Kurdistanê li hikûmeta Herêmê beşdar bin, Belam ne beşdar bin bes bibne xawen xawenê biryarê wekî layenê dî xira. Ne biryar bête çespandkirin ser we. Çimkî heta eger serkeftî jî bin çespandina biryara ser we layenê siyasî ser milete ew dê bo katekî zorê zorê mehdûd bît ne dûmaka dûmakêş dê îhtîmale heta hedekî metirsîdar bît. Xwedê neket tiştê ne nexwastî ser miletê me da bên û ser Her wekî wekî me dîti çend çend carê dîp ser ser serê Beçê bit pirsyar bike vê ew bitin yanî meletî berî şeşê ve hilbijartinê hatin kirin ku îro ke 194 roj bi diristahî bi ser hilbijartinan de derbas dibin. Hişta layên siyasî yên herêmê neşiyane hikûmeta herêmê pêk bînin ku tenê îdara sê parêzgehan e. Kewate ew milmilaniya diyan hikûmetê çi piştgermî ehzabên siyasî yên herêma Kurdistanê hebite niyan wa we'd û we'uda hebit ê ku tên dan Ku li sibehî li Bexda dê şên bin berevanîkerekî baş yan yarîkerekî siyasî yê baş bo parastina berjewendiyên Herêma Kurdistanê di demekê de eger di nav xwe bi xwe de hişte pêk nehatine serayekî du wezaretan. Ev ê çi karîgerî heye? Bêşik yanî baweriya miletê me gel layen gel layenên siyasiyê me. Gel bi nûnerê dixwe çi li Herêma Kurdistanê bin çi li Bexda bin gelek geleka lawaz bî ya geştî hedekî gelekî nêzîk eger ne geşt bî têş belam yê geştî hedekî gelekî nêzîk ku metirsîdar bît wekî li wa êkî li va hindê ew e yanî nepêkhatina egerê di nepêkhatina vê hikûmetê ji heta nûke bi rastî bew şêweyê rûn nîne belê weye ser vê wezaretê ser vê wezaretê belam em debî milet bizanin Bo çi ka kêşe bû li ser vê wezaretê pêk nayên an kêşe bû ser ser vê vê xalê pêk nayên. Em heta neke bi rastî miletê me heta hedekê. Bes her layenekê dibêjtin ez heqim û yê dî ne heq e. Tu vê çawa dibînî? Yanî bo nimûne partî meselen divêt wezareta samanê siriştî destî da bitin, bo nimûne wezaretekî ji wezaretê emniyan ya navxwe yan ya pêşmergeyî destî da bitin, wezareta dî ji cêgirê ji partî bitin. Meselen yanî li gor wa tiştê tên belavkirin meselen Serokê Encûmenê Asayîşa dibêjin herêmê dîsa ji partî bitin. Yanî bê ku em layenekê tohmetbar bikin. Bes diyar e mesela layenê dî jî beramber êketî te hinde talabat kirin. Beramber wa goran hinde talabat kirin. Tu nabînî ev bijin wezarete yan ev post postê tenê ev nave enwan e. Her şêweyekê bin berjewendiya giştî ya xelkê kêmtir in. Kewate xelk mesela çawa îhtîmadê bike ser wa hesaba bo Bexda. Mebesta min ew e. Belê rast bêje lêre lêre kêşa me çi da ye? Kêşa me lêre da innehu xelk çend texîr tibî, çend xelk lawaztir tibî, çend xelk bêbawerîtir tibî. Ev ji metirsîdar e ser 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 ezmûnê Kurdistanê. Lêre lêre kêşe çi ye? Mefrûda hindek hindek wezarat bi rastî hindek xelkê teknokrat bîn ne tê de. Yanî ne şert e ku yanî illa illa ew ê neteweyî xoşewîst ne ne ew in xir illa illa ehzab bin. Xelkê me yê hey, xelkê me yê teknoratê hey, bêlayen hindekê bêlayen bila hindek wezarete wergirin. Mercekê ke ew twanat hebin wê wezaretê birêve bin. Wê wezaretê birêve bin. Belê. Belê. Kewate bo Bexda tu çi dibêjî xelkê? Xelk dengê xwe bi dit çî? Dengê xwe bidit raboriyê hizba, dengê xwe bidit bernamê hizba, dengê xwe bidit karên heye ku ehzabên Kurdî dikin. Dengê xwe bidit kandîdêt hizba. Dîtina xwe de xelk çawa dengî bidit? Yani me pê baş e wekî Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan xelk guçî xwe bidete bername yê we hizba belam dante pêş çavê xwe ji ku ew bername çend hatiye cêbecêkirdin bi taybet mesalet mesalet demokrasiyetê mesalet şefafiyetê mesalet çend hêz bîne li Bexda bi rastî li ber wê hindê ez bêjim ev tişte zor zor girîng in tu hilbijêrê zor debî terkîzê bikin ser lîsta ku hildibijêrî duem ser kanîdît ew ê ku debî biçite Bexda çimkî ev kanîdîte nabîte niwînerê wê hizbê li Bexda belam dibîte niwînerê te wek milet dibîte niwînerê me wek milet ew dê boçûnê re'y boçûnêt me li Bexda şeril seket ber wê hindê debî tu kanîdîte bîniye derê Vexwînê ka dê bizabit twanayê tu çi ne, boçûn û mêjoyê û çi ser û esasê dengî bidey, ez ê li wê qenaetê xelkê me bihelê biryareke rast dê de dimînerê di rasteqîne de hilêr te bana. Nêzîkî 58 parlamenterê Kurd li Parlemanê Iraqê tene bes ew ê ku em nas dikin çê dibitin ji tilê desta zêdetir nebin. Ji ber ku çê dibitin tenanet hindek kes li wê rê hebin zimanê erebî nizanin di demekê de pêdivî ye ku bizanin eger tenanet Bo lêdwanekê bitin bo sahafa erebî jî. Xelk çawa temeyîzê bike di navbera bo nimûne birêz kak Ebdulbarî Zêbarî û navbera Kerîm Çûlî de yanî xelk berê xwe bide çî? Tu berê xwe bike çend yê dil berê xwe bike kanîdî de ev ê xaseten ev ê ku yanî tecrûbeyê ne şertê li berleman hebît belkî li cê xweş hebît belkî nav cemawerê xwe Aktîv bî cê belkî dît bî berhemê û barke berhemê û heta çi hede dê şêt bo te şerê ket heta çi hede dê bo te destkeftê te bi destê heta çi hede yê şarezaya li distûrê Iraqê heta çi hede yê şarezaya li pêwîstekanê yê Kurdistanê. Ev bi rastî ev eger yanî xalê hêz me yê tey li Bexda belam eger xalê lawazî jî hebin ev e du faktorêt esasî ne faktorêt hizb ke kanîdî dêt bi rastî Heta heddeke eger xelk gileyê lê biket lawaz bin, debê hizb ew ew hizba ke wa new'a kanî da terşeh ket mefrûz e miletê me û uqûbê bidete wê hizbê ji her wetof ne bes bidete kanî dîte. Milet evro miletî ji wê berpirsiyar e, debî ewî ji çav û guçkê tu divekîrî bin, yanî vexwînît eve, çimkî vexwînît wek wek misteqbelê we Wek dihatiya we, çunkî ev e bi rastî wekî me îşaret pê de, wextê çî te Bexda ne niwînerê hizb e, niwînerê milet e. Tu tê bawer de yanî ew niwînerê Kurda ev ê ku niha li Bexda yan berê niha li Bexda wekî niwînerê Kurda kar kiribin yan betir wekî layênê hizbî kar kiriye? Debî însan saf baxivît yanî ya têkhel biye, ya têkhel biye. Ez bêjim ev biryara ji dimîn te ve ser milet e, ew cavê bide te ve. Belam eger li ev rû zîyatir eger me wek milet dengê xwe da parlamentarek lawaz bît li wêrê, mefrûz e bi rastî em gileyê li xwe bikeyn, paşî gileyê lêrê ve wekî wekî eqûbek yan wexî sizadanekê bêxte ser wê hizbê ewa ke niwînerê lawaz tinê te Bexda yan li wînerê heta hedekê niwînerê lawaz kanîdî tiştke çikî ev e ne misteqbelê hizbê ev niwînere misteqbelê miletin e. Li eynî kat milet debî bi rastî biryara xwe bide çikî ez bême roja sîhê çar Ya 2004 roja dadgeha milet e. Milet mefrûz e wê rojê wekî em bijîn dadgeha xwe biket û biryara xwe bidet. Ev ê baş siza bidet, ev hizabê baş iş xelat ket, yê xirabî siza bidet, dengê nedete wa ev ê ku xelkekî ne rêk û şanaz pinê nebexde. Belê. Kewata em çi bijîn roja sihî çar roja wekî dibêjin îqab û sizadan û padaşkirina ehzabê siyasî ji layê miletî ve bidîtina te? Belê. Belê. Bêguman. Tu fetrekî parlamentar bî kak Enbarî li Bexda. Dîtina te pêtivî bî çi bête kirin û nehatiye kirin? Yanî we çiya çi bikin yan pêtivî bî hîn bikin nehatiye kirin? Yanî me bi rastî wek wek ta wek wek takê Kurd wek miletê Kurd bi rastî me gelek kêşe li Bexda çareser nebîne. Mes kêşet yanî neteweyê te kêşet Takê tey. Meselen em misalê di mada 140 xelkê me yê Kurdistanê li derveyê devera Kurdistanê bi rastî zor zor yanî bi şêweyekî zor zor lawaz dijî. Çunke eger tu temaşe bikey xelkê me yê Şingalê neteweyê Kurd e, xelkê me ye, beşeke li me. Hetanî ke tu yanî ew ew xaniyê û yê we li ser erdê we tapu tapu li ser navê we nabe. Ne xaniyek, ne du xan. Minteqa Şingarê xiris ev polîsiya ser tetbîq kirî. Yekek niye li minteqa Şingarê maeda nav qeza Şingarê nebît. Yek niye li derve dewr û berê Şingarê xanê ser navê we bît. Çunke tapu nabît. Aya gelo tu bawer dikî li wê menteqê wextê ku li vê hejariyê vê nebînê avê bi xwe bikirin? Ev heme tişt in. Ev mesailê tu tu çê rêka Bexda re çê bike. Tu were mesailê di menatiqê dî çi Beşîqe bî çi Bertala bî çi ev dî. Ev ev cê ev cê dî Tilkêf bît, Şêxan bît, evane Mexmûr bît. Ev xir menteqe ne ke xizmetguzarî lê nîne û ev menteqe boceka mezin Mîsilayê mefrûz e mefrûz e em fişarekî bêxine ser hikûmeta ya Bexda ke îhtimamekî pê bidet ew ew parê li bo Mîsil tê de terxan kirin li va deverê a min çike ev devere kêşeyê avê niye. Belê hikûmeta Bexdadê wî pareyê terxan kirin yan encûmenê muhafaza Mîsil yan muhafazê Mîsil. Nivînerê Iraqê de bî şer bikin li Bexda ke boca Iraq ya Mîsil zêdetir biçike ve çend sal e ew li rûxandina rejîma rabirdî hetanî ke Ev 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 çi avedan kirî nehatiye kirin li vê mihafizê temamen mefrûz e tewîza we salên dî rabirdî ziyad kin bo çavê û ew êrîş ew avadan kirin bê tewa minteqa ev ê dike bi rastî amin in ew ew minteqe ne zor bê ew ne wê xelkê me yê lê xelkê me yê ku bê Budçeyên Iraqê ser binemayê çi bo mihafizatê deyne lê aya ne ser binemayê nifûsê ye? Belê ev xwe se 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 binemayê jimara daniştûnan e. Daniştûwan e, belê. Belê. Ser esasê tê de dane. Kewate kewate ew budçe wextê ser jimar nifûsa daniştûwan yan bêjin ser serjimêriya her parêzgehekê bo tê deynadin, boçî li parêzgehê bi xwe jî ser serjimêriyê neyê dabeşkirin. Belê ew Mesela bo nimûne qezaya bijîn Şingalê ji qezayekî dî ya Mîsil pitir e ya mesela ji devera Bertala pitir akinciyê dilê. Boçî pare li dîf akinciya li wêrê nayê dabeşkirin. Gelo li wêrê tê dabeşkirin li dîf Lêre li wêrê şi lêre lêre du beşê tê de. Yekem xala ewal ya li Bexda, duhem xala duê de bî nivînerê yê me yê Kurdistanî çi li Bexda bî çi lêre bî. Yê Bexda zextê bêxte ser parêz dezgahê yê teşrî'ê dezgahê cêbecêkirdinê ku wa wa xal deverê me xizmetê lê ziyadtir dike. Çunke ew devera em na tê de. Yanî bi birarekî bi rastî Hîç muberere nîye ku tu bêje ez tu bo va devera avedan nakeve. Duem xala kadîşe de we de bucetê te dabeşkirin ser asê nû belam dustûr dibêjît ew deverê ke zerer dîtê li siyasetê vê dûmakiya siyasetê bele heqê heye ku ew ê tu zêdetir bin. Şingalê zora waza heron û aşkera ye ke çendehîn cara tûş û karîsata bê her wexto menteqê me êdî Bes Kurd beşdar e hikûmeta meheliya Mîsil de Kurd beşdar e. Eger çî çi dibitin kursîkê têketiyê bêrekiyên binêt partiyê pitir bin. Bes kurd beşdar in tê de. Beşekî ji teqsîrê na zevalet bo kurda Em rexnê têxîne ser rexna mezin her têxîne ser encûmenê parêzgahê ya berî vê dewrê ke heşt sala rêvebir û ew ya li pêştir li Stawa Peymanî Kurdistanî rêve dibir. Cara yekê li Stawa Peymanî Kurdistanî xwe encûmenê parêzgah. Belam ewana netwanî xizmeta xelkî me bikin. Em devî curet me hebît bi rastî em cesaretê bi dengê xwe beramber miletê xwe bêjîne ew niwênê Hela dî me hinar tê wêrê zîrek nebîn. Ev ev vê helê jî bew şêwe ya çi? Yani tu tu çawa dê tesewir kê tu listeka hevpeymanî pêk ve biçine wê dê dabeşkirina posta ji careka dî aliyeka dî bête kirin. Layek bête mehrûm kirin ez hesaba layekî dî. Belê. Kewate em çîn bijîn yanî Kurda çav hindek layên Kurdî pitir li postana ciyatî ku xizmetkirina xelkê bikin. Belê tekîd yani me me wekî wekî me karê kir li parêzgeha Mîsir me hindî me hewl day wê wê ew îmkaniyatê me zor kêm kêm heta heddê me yani nayê te muqanekirin gel hikûmetê me gelek cara pare layên me me zivrandê me xizmeta xelkî xwe yê pê kirê. Belam hêz û biryar Em hetanî ke me li Encûmenê Parêzgeha Mêrsîn me tenha sê kursiyê te. Me dawa kiribî eger hat û hat badan me dawa nayê cêgirê mihafize kiribî eger hat badanan me danabî ku êkil xelkê me yê Şingalê bibît çunkî bawerî me hebî eger xelkê wêrê bî dê wêrê şêt ew dê şêt wasê mewqeê xwe xizmeta xelkê me kir di Şingalê û dewrûbera. Belê. Vê gavê kes nedayîne de belê. Kak Ebdullah Ehtî çi dibitin komalek yasayet giring hebin Parlemanê Iraqê heta vê gavê nehatîne derkirin. Wekî diyar yanî Min hind gulê nebîye ku Kurda gele tekîd jî li ser kiribit. Mesela bo nimûne çi dibitin îk şiwa yasa yasaya mesela encûmenê îttihadî bitin. Bo heta niha hatiye îhmalkirin ve hîn di vê dewrê de hîn dê çikin eger bî nesîb înşallah te te li wêrê bibînî. Kem terximkirineka zûr zûra yanî ya ya mezin e layê yanî layênên siyasiyên kurdî bi giştî. Belê. Ta. Taybet evê desthelat û evê layê dê beşdarî bi rastî. Çunke nûke evro li Parlemanê Iraqê mefrûza yanî bi pê destûra Iraqê de bê encûmenê newêneran heye, encûmenê îtîhadî şewê dibêjin ev îş heye. Ew îtîhadî ew her biryarek nûke bi zorîne û kêmî me li encûmenê newêneran biçî xelas çi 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 ewê dît niye ku rêkera wê tenha mehkema îtîhadî. Eger encûmenê newêneran dana dê hesaba Kurda hête kirin wek Beşek yanî li sê beş dihêne kirin, yekê dê şiqlê kurdî zêdetir bît, em dişên zêdetir rolê xwe wînin li encûmenê niwînan. Min pê baş e, ew niwînenê vê helê çine Bexda de bît yekem yasa pêş pê lê da bigirgen, ewîş ew e yasaya ya encûmenê îtîhadî ya duyêş Qerebûkirina xelkê me. Çimkî bi rastî debî Iraq beşekê li mîzaniya xwe da terxan ket bo qerebûna xelkê me yê zerermend. Her wekî çûn qerebûna nûke dete Kuwêtê, dete Amerîka, dete şerîkatê Fransî 5 li sedê hemû salê detê debî eynen wexto bi dete miletê xwe çimkî eger tu yê eger tu yê merd bî sexî bî digel xelkî biyanî çawa tu yê tu dê tu yê dê rezîl bî digel miletê xwe. Bes hikûmeta Iraqê dê çawa bûye yekê Pabendkirin ku wê qerebûyê bi demekê de hikûmeta herêmê talaba kirî ez bar dikim 386 milyar dînar dolar in ku talab kirî bes heta wê gavê îcab nebûye. Û wisa tê dîtin jî ku nedetin. Yani lêre lêre me em em şên û tiştî yani propaganda ku zora û quwet bikin. Çünkü hikûmeta Iraqê biryara wê ne bes destê wê de. Kurd debî ne bes ne bes hêza wê ew bît ku çend nivîne çine debî debî mefrûz ew yekem peywendî xwe Hêztir bêxte de ge dewletê dewrûberê dixwe ke ew ê fişar şên fişarê ser hikûmeta Bexda bikin. Duhem ser Emrîka, peywendiyê me digel yê Kurdistanî gel Emrîka mefrûz e bi şêweyekî gelekî nûtir bin. Li ber wê hindê ez bêjim va hokar em dişên keniya fişarê ser hikûmeta Bexda bo cêbecêkirina daxwazên me. Girîngiya derkirina yasayê neft û gazê çi bî ku heta vê gavê nehatiye derkirin? Kurda gelek îlha lê nekiriye wekî tê dîtin. Yan kurda îlha lê kiriye layênê dî guh nedayiyê. Lêre Kem bûme yanî wek Kurd bûme girîng be ev yasa derece. Wekî em hingî tecrûba me de hingî ew yasa li wêrê bî, belam bi rastî erebê hingî wekî dibêjin cebhete tewafuk ke wekî em dibêjin erebê sunne dijî wê rawestana xwe li li Vêga vê wesa diyar e erebê sunne li gel wê yekê bin yan ne? Çimkî dîtin şîe pitir dijî wan in. Wek her wextê ku biye meseleka neteweyî heme layênên yêt erebî sunne bin şîe bin ew dibînin berjewendê we gelek rawestin. Her wekî me dîtê ew yasaya Encûmenê Parêzgeha Duhokê ke ya Kerkûkê ke heme ereb pêk ve yekî li helîfê di me yêt stratejî nema nema ku digel me dengê bidet. Heta yekî nizîkê di me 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 bi xwe rexne lê girt. Başe kane birader Elgemir ez gotim em çi lê bikin heyki bi dilê xwe ne heme heyki encamê newîne ne. Li vê hindê debî newînerê di kurd hikûmeta kurd bizanît ke wextê dibîte mesailê neteweyî ew binaxekî baş bo biryara xwe danêt binaxekî baş danêt çawa dê daniştina di gelê dî ket piştî hinkî cêbecê bike çunkî heme yek rê ne. Kewte eger Milê xwe ne eger şûr eger nekete zorîne birader. bit eger zorîne û kemîne bitin dayîmen kurd zerar e yan ne? Nexêr tu lêre çê ye eger tu bi şêwekê tu şê balansekê bêxî. Çimkî berjewendiyê meselen şîeyê tey heta hedekê digel kurda berjewendiyê şîe sunna şê tey. Tu şê wextê wekî wekî balansekê bêxê di navbera her du la Belê. bo layê miletê xwe bizovrînê ve. Bes Malekî. nebiye beşek nebiye beşek li tehalifê digel ve her. Nexêr lê gerê bila li wêrê bin ez dê her carê karta we bikarînim bi pê berjewendiya miletê xwe. Belê. Malekî tekîdê li ser hindê dikitin ku divê di va hilbijartinê dihatî de eger serkevetin, Dê hikûmeta zorîneya siyasî pêkînitin. Evê dê çi metirsiyek bo Kurda hebitin? Yan eslan metirsî ye yan ne metirsî ye? Nexêr ew ew xwe hikûmeta zorîne tiştekî heta hedekî destûrî ye çimkî demokratî heta hedekî. Belê. Belam debî em debî em em li wê jî metirsî lê nebin. Bela ew çawa diket bi xwe biket. Eger me polîsiyeka rêk û pêk hebît, me polîsiyek hebît gel yanî gel layênên siyasî yên Iraqî belam bi şêweyekî tendurist bê rêkeftinê dinihênî. Her yê hey me û yê her tête rêk tête pêk hatin miletê me temamen xirê vexwînê bê bi zivrî tev miletê min pê baş e yanî heta li Kurdistanê gencumenekî îtîhadî dirist bibît bo an an mueseseka akademî xasî akademî dirist bibît li layenê tekroqrat bo bo vexwînewa tiştê tu yanî ne şert e dê tiştek li Bexda qewimît dê çît berew yanî biryarekî an. Muteleqa bi meseleka netewî, bela nûnerê Bexda wê biryarê pinê nefêre, encûmenek hebît ya teknoqrat minaqişê ser bike, boçûnê xwe bidete nûnera li wêrê ew ken. Eger em bi şêweyekî muesesatî li Bexda şû bikin, lêre û Bexda ez bêjim me çi kêşe nabin, heskê 10 carî dî bila malekî bîte reis wezarê. Vê gavê vê gavê parleman parlemantarên Kurd zûzî derdikevin, hola parlemanê cî dihêlin, danî saba qanûnî temam nebiten da bûdce neyê pesendkirin. Tu nabînî yanî ev ev karekî durist e tu dibînî yan yan tu tu wisa dibînî ev ê karîgeriyekî nêrênî hebe di şeqamê erebî de beramberî Kurda. Ev mena bi rastî ev mena wê ew e yanî ne amadebîn bo rûberûkirina ne nehezê xwe an neyarê xwe an kesê te milmilanê ser. Mefrûz e ke tu rêgir bê ev yasa pişte çêdê di wêrê de û tu li wêrê ji minaqişê xwe bikey wextê ku te dê bêye derê wextê tê derê kê hate ser heddekê ku xilasê hesin bît Celse dê têk çît belê ku nîsab ne hingî dirist e. Belam tu hene çê jor eve ez bijim xelata pişkî eve neş niwînerê bes dezgayê cêbe dezgayê teşrîhê bel heta dezgayê tenfîzî yanî çima ma me kêm post hene li nav hikûmeta Malikî post gelekî girîngê te li wezareta difa be li encûmenê wezîrê hem erda bo bi kar nayînim şêwekî pêwîst mefrûz e Hêztir û bi quwettir bin li wê. Yanî biryarekî bi hêz wekî dibêjin nîne ku bo Kurda ku rêbirî hikûmeta Malikî yan Malikî wê bidin. Tu wisa dibînî? Belê. Bê şik yanî kêşa me hetanê ke ew bê kêşe em em întizarên kengî kêşe dê rûy det bi cihengî rabên ser gel wê kêşê şûl ken ku dê heta çi hed Kayal Barî eger eger vê carê di van întixabata de serokkomar nebî Kurd yan nedan Kurda nebî pişka Kurda tu dibînî dê karîgerî ser giranahiya Kurda hebit li Bexda? Heta Em nezivirîne di sistemekî muesesatî li Kurdistanê û li Bexda. Heta em nezivirîne ser re'ya miletê xwe, re'yê şarezayê teknoqratê xwe, muesesatê teknoqratê xwe, ez bêjim em di her lawaz bin Bexda heta eger me 100 kursî ji wê re hebin û heta eger çend postê zêyatir ji destê me de bin. Kak Ebdbarî ez bawer dikim em li dûmahiyê nêzîk bîn bêjine me bernameyek dûmahî bîne bes ez hez dikim wek tu wek serokê lîsta Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê li parêzgeha Neynewa bo Parlemanê Iraqê Peyvekî kurt te hebite deqekê de bo bînerên weke dibên badînansat we bo dengderên bi taybetî jî dengderên devera we ew kesên ku şên dengî bidin. Tu çi dibêjî wan? Me wekî Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan bernamekî zorê dewlemendî heye û me tecrûbe jî heye ke xizmeta xelkê xwe bikin li Mîsil yekem çê başkirdina rewşa asayîşî li Mîsil me me baweriya heye çêkirina rewşa asayîş Ya bi girêdaya faktorê siyasî û îqtisadî, ekonomî, îqtisadî, ez bijim ew faktor ez gelekî ez em dê hewl deyn wez û dahatiyê di xelkê Mûsil baştir kin rêga cêbecêkirdina çend projeyê îstîthmarî her wetov li eynî katê ve buca Iraqê li Iraq Bexda ve buca Mûsil zêde kin taybet bi we deverê zerermend wekî Şingar, wekî Şêxan, wekî Ve'şîqe, wekî Bertila, Hemdaniye, Tilkêf gelek ev menteqê di me xira û em dê hewl jî deyn Jiyana takê me xelkê me zêde kin û hewlê ji deng qerebûyeka ya rasteqîne ya heq bo ew xelkê me yê aware ke be pê zoxt û zulma îrhabê û heta heddekî kem terxemiya dezgayê emniyet û hikûmeta federalê mecbûr bî hatiye di nav Herêma Kurdistanê em dê hewl bin qerebûyeka zor rêk û pêk biwabînîn û xizmeta xelkê xwe bikeyn gel xelkê xwe dabîn pêşmerge bîn pişt xelkê xwe û li pêş xelkê xwe bo mafê to. Bi wê hîviyê ku hûn serketî bin di hilbijartinê dahatî de û her wiha te dîsa di Parlemanê Iraqê de bibînîn û dîsa li vî bernameyê jî dîdarê li gel te bikîn, eger we tiştek nekiribin em dîsa rexnê li we bigirîn û eger we kir jî bî jî destxweşiyê li we bikîn. Rêzdar em bi vî şêweyî em hatîn dawiya bernameyê xwe. Zor spas bo berêz Ebdulbarî Zêbarî, Serokê Lîsteya Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê bo Parlemanê Iraqê li parêzgeha Neynewa. Spas bo we. Heta pêşembiya dahatî hemî layekê bi Yezdanê mezin sipêrîn dema bimîn xweş.